Rawanggeha Sûriya mafê mirovan amarê kuştiyê di zindanên rejîma Esedê belav kir û tê de hat xuyakirin ku bêhter ji 100,000 girtiyên di zindanên rejîmê de ji ber eşkenceyê û kêmasiya kelûpelên pizîşkî jiyana xwe jê dezdan. Rêveberê Rawanggeha Sûriya mafê mirovan Samî Ebdirehman ragihand ku bêhter ji 104,000 welatiyên Sûrî bi tenê di zindanên rejîma Esed de jiyana xwe jê dezdan. Bêhteriya wan di dema di navbera sala 2013 û 2015 de bûn û sêxuriyên rejîmê û milîsiyên Îranî serpiriştiya wasêdardanên ku di zindanan de dihate kirin dikin. Ebdirehman her wiha got ku rojane sê girtî ji birçîna jiyana xwe jê dest didin ji ber ku tu xwarin yan jê alîkariyên pizîşkî ji wan re nayên pêşkêşkirin, taybet di zindana Seydnaya ya leşkerî de. Ku bêhter ji 30,000 welatiyên Sûrî tê de jiyana xwe ji dest dane û ew zindan bi xirabtirîn zindan li Sûriyê tê nas kirin. Her wiha bêhter ji 80,000 girtî tanha di zindanên rejîmê de ne, lê tu çarenivîs ji wan re tune ye. Ramî Ebdirehman di berdewamiya gotina xwe de got ku rejîma Esed berî niha ji malbatên girtiyan re digot ku ew girtiyên di zindanên wan de jiyana xwe ji dest dane. Lê rejîm di dema niha de wan girtiyan wekû merc ji proseyên xwe yên leşkerî re yên nû wan bikartîne. Rêveberê Rawanggeha Sûriya mafê mirovan Samî Ebdirehman bang li şanderê navdewletî yê nû Cerbe Dirson kir û got ku dibe şandeyê nû ji bo Sûriyê di destpêka karê xwe de li ser doza girtiyan raweste û kar bike. Da ku çarenivîsa bi 10,000 ji welatiyên Sûrî yên di girdîgeh û di zindanan de were naskirin. Her wiha da ku cihê termê bi 10,000 ji girtiyên ku jiyana xwe di wan zindanan de ji dest dan were naskirin.